Zêdetir ji 12 milyon Sûriyan li jêr hêla hejariyê dijîn. Zêdetir ji 6 milyon Sûriyan eger rêkxirawên Neteweyên Yekbûyî û saziyên mirovî xwarinê nedene wan rojane ew dê ji birsa mirin. Neteweyên Yekbûyî radigehîne zêdetir ji 6 milyon Sûriyan zarokên wan, 6 milyon zarokên Sûrî pêwîstî bi harîkariyên lezgîn û demildest heye heta ku bikaribin bijîn. Tirkiye çi kiriye di van şert û mercan de dest bi vegerandina penaberên Sûrî kiriye. Hikûmetê bi heşt xalan ji heftiya derbasbûyî dest pê kiriye, berdewam dike. Em li ser wan xalan zanyariyan bidin. Plana vegerandina penaberên Sûrî ji Tirkiyeyê ji bo Sûriyeyê yek milyon penaberan ji zêdetir sê milyonan dihêne vegerandin. Civecekirina planê dest pê kiriye. Ji heşt xalan yan jî heşt qonaxan dest pê kiriye plana vegerandinê, destpêkê li ku derê? Li Stenbol, Edene, Enqere, Dîlok. Ji van cihan dest pê kiriye penaberên Sûrî dihêne vegerandin. Lê li Bakurê Kurdistanê, li Ruhayê, li Mêrdînê, li Diyarbekirê li van cihan jî bi sedhezaran penaberên Sûrî hene. Lê destpêka destpêk ji van cihên henê dest pê kiriye vegerandina wan. Baş e. Vegerandina wan ji bo ku derê ye? Yanî ew ji Tirkiye dihêne vegerandin li Sûriye li ku derê dihêne bicihkirin? Bi vî awayî. Li pênc herêman û 13 reveberiyan dihêne bicihkirin penaberên Sûrî. Şert nîne ev cihên wan yên resen bin. Lê ew penaber herî zêde ji van cihan koçber bûne. Herî zêde li Ezaz, Bab, Serêkaniyê, Cerablus û Girêspî. Li vê derê em behsa Girêspî û Serêkaniyê dikin ku herî dawî pêşî sê salan ji aliyê Tirkiyê ve hatine dagîrkirin. Lê di nava van cihên ku hatine destnîşankirin penaberên Sûrî lê bihêne cêgîrkirin, bicihkirin, çima Efrîn tê de nîne? Ev bi zanabûn e. Ji ber ku Tirkiya dibêjîtin li Efrînê hîç kesek koçber nebû. Gava me Efrîn kontrol kirî, ew nabêjin dagîr kirî, gava me Efrîn kontrol kirî kesek derbeder nebû. Ev di demekî de ku serûyî 70% ya xelkê Efrînê Kurd ji mal û halên xwe bûne derbeder û koçber bûne. Zêdetir 90% ya demografiya Efrînê hatiye guhertin ji aliyê Tirkiye û destûdarên wê ve. Ereb lê hatine bicihkirin. Heta niha jî te'rîbkirina Efrînê berdewam e. Lê çima Efrîn nexistiye nava van pênc herêman ku penaberên dihêne vegerandin lê bihêne bicihkirin? Ev teknîkek e. Belê. Li vê derê jî 12 navendên komkirina halîkariyê ji bo van penaberên henê ku zêdetir ji heft sal e li Tirkiyê nebûne bala weke xelkê wî welatî dibêjin bi taybetî opozisyona wî welatî jê re dibêjîtin ku nan bû me nehêla kar bû me nehêla dihêne vegerandin ev xalên henê jî dihêne bicihkirin heta ku îstîqrar ji bo wan çêbibe. Peydakirina derfetên kar Çandinî herweha bazarî li wan cihên ku ji bo têne vegerandin. Çêkirina dibistanan, nexweşxane û mizgeftan. Belê. Xalê dî li vê derê jî kursên fêrkirina kar û piştevaniyên xwendinê dê bihêne kirin. Ji Neteweyên Yekbûyî jî Tirkiye daxwaza harîkariyê dike. Lê heta niha Neteweyên Yekbûyî bersiva vê daxwaza Tirkiyê nedaye ka gelo wê harîkar bin yan na. Ev vegerandine di demekî de ku opozisyonê daxwaz ji Tirkiyê kiriye, hikûmetê desthilatê kiriye ku hemû penaberên Sûrî vegerînîtin ne tenê yek milyonê. Lê Erdogan herî dawî biryar da ku yek milyonê vegerînin ji koma zêdetir ji du milyon û 500 hezar dimînin. Baş e. Xala dawiyê, slaytê dawiyê eger bînin, li vê derê behsa çi tê kirin? Evên ku li jêr kontrol yan jî ew navçeyên li jêr kontrola Tirkiyê ne li Sûriyê bi qasî 5 milyon penaber lê dijîn. Li Tirkiyê çend dijîn? 3.7, 3 milyar û 700 hezar penaberên 3 milyon û 700 hezar penaberên Sûrî dijîn. Anku bi giştî eger em berê xwe bikeynê 5 milyon li wan navçeyên ku li jêr destê Tirkiye ne li Sûriyê. Li vê derê jî bi qasî 4 milyonan an ku bi qasî 8 milyonan penaberên Sûrî li jêr kontrola hikûmeta Tirkiyê û dest û darên wê ne hem li Sûriyê hem jî li Tirkiyê. Ya pirsyar eve ye ji aliyê opozisyonê ve. Erê gelo çima hikûmeta Tirkiyê ewqas pareyan li penaberên Sûrî xeric bike? Di demekî de ku enflansyon li wî welatî 140 derbas kiriye, di demekî de ku krîz heye, lîreyê Tirkî bêqîmet bûye, erê qazanca Tirkiyê û hikûmeta Tirkiyê ji xerickirina ewqas pareyan li penaberên Sûrî çi ye gelo? Ev tenê ji bo hilbijartinan û dîsa bi destxistina kursiyê ye ji aliyê Erdogan, ev e pirsyara opozisyonê ye. Ku herî dawî Wezîrê Navxwe yê Tirkiyê jî gotibû, zêdetir ji 5000 belgenameyên Tirkî dane hemwelatiyên Sûrî li Tirkiyeyê. Êdî gelek pirs bêbersiv in. Lema dixwazim li ser vê pirsê ji Şivan Îbrahîm bipirsim. Belê ev e jî maye eger vê jî behs ke. Li vê derê plana vegerandina we helbet ma dê vegerîne dîsa biçine jêr kon û qulaç û şikefta. Nexêr. Ew dê vegerin bi wan xanî hatine çêkirin ji aliyê hikûmeta Tirkiyê ve li Sûriyê. Heta niha ku hatiye ragihandin 57,000 xanî hatine çêkirin temam bûye di qonaxa dawiyê de ne. Hema maye kilîta radest bikin. Hikûmeta Tirkiyê plana dirustkirina serwî 100,000 xaniyan heye. Heta niha 500,000 penaber vegerandine. Plana wan heta dawiyê vegerandina 1 milyon penaberên Sûriye ji bo Sûriyeyê ji Tirkiye. Baş e. Ji Hêjayê Şivan İbrahim nivîskar û lêkuler ji Qamişloyê dipirsim. Hêjayê Şivan gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Nizanim eva hatiye kirin li Tirkiye xêr e yan şer e hûn çawa dibînin? Dem baş, cejna pîroz be a Kurdistan. Ema pêşî tu axiftina xwe dest pê bike hinekî kamîraya xwe bîne jûr ji ber ku rûyê te temam xuya nake em te nabînin. Ê baş e aniha. Baş e waya. Tamam. Na wela hê jî ne baş e lê dîsa ji kerema xwe biaxive ka em te guhdar kin. Ê baş e. Evaya piskirêkin ku mekteba me yî Kurdistan 24 heya niha venebûye li Qamişlo. Tu zanê yanî evaya ne cara yekema ku ne cara yekema ku ev piskirêk rû didê. Di dema operasyonên her sê operasyonên çûyîn Şaxe Zeytûnê û Kaniya Aştiyê û Mertala Firatê pêre pêre baş cihên hatina dabînkirin bo xelkên Sûrî lê niştecî bikin. Çê kesin penaberin li Tirkî û çê kesin ji hundirê parêzgehên Sûrî xwe li wir girtin. Beriya ana Serokkomarê Tirkiye Berêz Erdogan li Umemul Mutehîde got 2019 de got ew ê du milyon vegerêne Sûriyê û baş dosên pêre bû neqş û û amorin çawa we vegerêne lê bibûre lê belavkirina koronayê û in nûjînkirina rewşa siyasî û a civakî û a serbazî nehişt ku ew proje bikê serî. Halê hazir bi gumana min ne ne wiha bi hesaniye rajê milyon kesî wa vegerêne. Heger ser dufeata bê ango yek ser bê ew ya nikaribe. Ji ber em bêjin ev diyalog gelo berê wê nake ji bo penaberên Sûriye ye an ku rewşa û doseya penaberên Sûrî ê ku li Tirkî niştecîne ew berê wa ketiye pêpelûka yekem ji siyasatên Tirkî ê derve û ê hundirû re. Bi gumana min Tirkiye berê xwe didê hundir û divê diyalogê bêtir ji ku berê xwe didê penaberên Sûriyê. Ev ya yekem ji opozisyona opozisyona Tirkiye re dibêje kerem ke ez ê waya vegerênim lê teka çawa rewşa aboriya Tirkî wê bi pêş ve herê bi taybet ku em bêjin wek mînak odeya sînaa a li bajarê Gaziantep 99 bazirganên sînaî ê Sûrî hatine qeydkirin. Û odeya pazirganiya Gaziantep 5300 şerîkeyên Sûrî li wir hatine qeydkirin ji xilafî çayxane û nexweşxane û metaemên ku li wir. Dê çi lê, çi planek heye, haya we jê heye gelo? Opozisyona Tirkî dixwaze ji aliyê ku leyreya Tirkî pîs bûye û rewşa aboriya Tirkî xirab bûye, baş xelkê Tirkî şehn kirin û xîtabek kerahiyê û tenemûr li cem waya çêkir dijî Sûriye û ew kes kesên Tirkî ku rewşa way aborî xirab bû qana kirin ku Sûriyên li wir ew sûcê wa ye ku ev rewşa aborî xirab e bi taybet ew Sûriyên ku bûne xwedî cinsiye, xwedî nasnameya Tirkî. Piraniya wan bi aliyê Erdogan ve ne, piraniya bi aliyê AK Partî ve ne. Fa hewldaneke Tirkiyê, opozisyona Tirkiyeyê ku AK Partî û Erdogan ji desthilatdariyê bavêjin li vê aliyê dilîzin. A di duwa qenaetê min diyaloga Erdogan berê wê didê kesên xwedîdanê, kesên saman û xwedîdanê proje û dezgehên aborî û ku ew ji war dibêje heger ev penaber vegerin win li xisarê ne ji ber Penaberên Sûrî ê ku kar dikin li Tirkiyê hem mûçeyên wa kêm in hem tê mafê wa yî dabînkirî tune di aliyê nexweşxaneyê di aliyê civakî di aliyê temînatê bi giştî. Lewra ez bi baweriya min gelek pirsgirêkê vê projeyê hene yek jê a cografî milyon însan nikarin bikevin van devera ji ber terhîla ango veguhêstina milyon kesî ew çi jêr tê xwestin tê xwestin ku dibistan û zanîngeh û binya û binyak tehtî û Ewlekariyeke niştîmanî, ewlekariyeke avê û xwarinê û jîngehê û kehrebê û elektrîkê û ewlekariya giştî ev hemî gerek li wir dabîn bin beriya ku karibe xelkê bineqilênê. Baş e. Ji xîlafî wiha Kak Şivan. ew veguhestina wî îstîfam Li ser axiftina te ya dawiyê yanî Neteweyên Yekbûyî rapora xwe ya herî dawî parve kiriye dibêjin tişt li Sûriyê piştî sala 2013 800 zêde bûye. Serû 12 milyon Sûriyan li jêr hêla hejariyê dijîn. Zêdetir ji 6 milyon Sûriyan bi taybetî navçeyên opozisyonê nan nîne bixwin. Baş e. Vegerandina van li ser çi binemayekî ye gelo? Dê rewşê xirabtir bike yan jî mumkin e vejandinekê bêxîte bazarî? Ti vejandin nakeve bajarekî ku bunya amin jêr peyda nebe, Tu vejandinekê jê re nabî. Min dixwest ez ser vêya tekez bikim. Veguhestina milyon kesî ji xwe yek jê ji aliyekî de dijberiya mafê koçbera di hundirûyê doseya mafê mirovan de derdikeve û ew biryara navdewletî 2254 a ku Tirkî bi xwe babendî wê ye, a ku Tirkî bi xwe nikare dijî wê ya derkeve, di wê biryara a ku ji bo çareserkirina Sûriye dibêje xelkên penaber wê vegerin malê xwe lê piştî bîak amin çêbê û di heman demê de ew divê demeke veguhêz çêbê, divê rewşa Sûrî a siyasî û a ewlekarî çareser bibe, da hemî penaber karibin vegerin malê xwe, çil kesên Tirkî, çil kesên Başûrê Kurdistanê, Libnan û Urdun, kesê ku bixwazê vegerê. Ê penaber nikarin dewleta ku wî istiqbal kiriye nikare jêr bêje tu bi zorê vegerê bi taybet ku ew rewşa aramî li wî welatî tune ye. Baş. Bakurê Rojhilatê Sûriyê di bin xêza perîşanî û hejariyê de jiyan dike, vegerandina wana kê gelek lawaz e. Lewra Aha li ser vê xalê eger tu bersiva min bideyî hêjayê Şivan. Rewşa wan navçeyên ku li jêr kontrola Tirkiyê û destûdarên wê de ye, Nizam Spaya Azad jê re dibêjin. Tu li Qamişloyî zêdetir haydarî çawa ye gelo? Min pirsiyar xweş hes nekir tu karibê Ew dubare bikî navçeyê li jêr kontrola Tirkiyê û dest û darên wê, xelkê wê çawa dijît, halê wayê çawa ye? Gor agahiyên li cem min, ew ne bes desthiladarek li Sûrî li bakurê Sûriyê ango bakurê rojhilatê Sûriyê heye, zêdetir ji desthilatdarekê heye. Yanî xelkê li Ezaz, deverên operasyona Feratê, Mirtala Feratê kar dikin, jiyan dikin. Yasaya wan a ne wek a Efrînê ye û xelkê li Efrînê jiyan dikin, rewşa wan ne wek a Idlibê ye. Yanî em dikarin bêjin sê çar desthilatdar li şimal xerb Sûriya heye. Di aliyê ewlekariyê gelek xerab e. Di aliyê bazirganiyê û neştecîbûnê û rewşa way di bara jiyana way rojana gelek xerab. Û ev vegerandina vî milyonî ji xîlafî ku wê rewşa jîngehê û xwarina wa û debara wa gelek xerab bike, wê du pirsgirêkên ewlekarî û siyasî li ser Tirkiye bi xwe derxê. Yanî vegerandina va kesa li wê devera ku piraniyê wê ereb in, em gerim Efrîn û Serêkaniyê û Girê Spî jê rakin, ev ê deverê dî belkî hejmara Kurda û Ereba tê de nêzîkî hev dibê. Lê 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 Efrîn lê Efrîn di planê de nîne kak Şivan. Efrîn di plana bicihkirinê de nîne. Serêkanî tê de, Girê Spî tê de, Ezaz tê de, Bab tê de ye, Cerablus tê de ye, Efrîn tê de nîne. Ya pirsiyar ewe ye çima Efrîn tê de nîne? Sebeb çi ye? Yanî bi zanabûne ev mesele ye çi ye? Ji ber bilesas cihê van xelka di Efrînê de nemaye. Çimkî baş penaberên Sûrî cihê Kurdên Sûrî girtin di Efrînê de. Ji ber wilo ez dibêjim Efrîn jî di nav de hejmareke berfereh ji xelka cihê Efrîniyê xelkên xelkên cihê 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 erd girtin. Ji bedila ku ew neşteciyên penaberên Sûrî li Tirkiyê vegerin gereka xelkên Efrînê vegerin cihê xwe û xelkên Serêkaniyê vegerin cihê xwe. Tirkî heya karibê. Vî karî serrast bike divê planek û rêkeftineke di navbera Tirkiye, bajarên Ereba û Îtîhad Ewropî, Amerîkî û Rûs û Îran çêbê da bibe zaminê ku rewşek ewlekarî xirab li wir dernekeve. Halê hazir ew rewş peyda nabe, ew rêkeftin peyda nabe. Vegerandina van penabera wê girêdayî bê bi çareserkirina kêşeya Sûrî bi giştî. Tema hinekî hinekî em te bibînin zêdetir were destê xwe yê rastê kak Şivan. Me pir li ser wan navçeyan sekinî yên ku behsa wan navçeyên jêr kontrola Tirkiyê û dest û darên wê. Bi re'ya te yanî plana vegerandina van di vê demê de ku Tirkiye ev sal ber bi hilbijartinan ve diçe, mesele zêdetir girêdayî aborî ye yan siyasî? Min pêşî bê amaje kir. Mesela bi hawariya min girêdaye ku AK Partî ango desthilatdara Tirkiyê dixwaze opozisyona Tirkiyê bike zawiyê de û bêje xelkên Sûrî evaya Ji ber wê baş ez bi gumana min hejmareke Sûriya heye wê telvî vê hilbijartinê bibin. Ji xwazê ji miletê Sûrî re û ji xelkên Tirkî bi xwe re bêjin binerin ew mafê ku xelkên penaber ser dirabûn opozisyona Tirkî dixwazê bera wa bidê. Di heman demê de veguhêstina penaberên Sûrî wê tadayek li iqtisadê Tirkî bi xwe bike ku ew alîkariya navdewletî ji Tirkiye re nema tê. Lewra bi qenaetê min Tirkiye ne divê xeşîmbûnê de ku wan penabera bikişêne ji xwe, divê Kurd jî ji xwe agadar bin ji vê karê re ji ber heger heger derket û ez ez gelekî dûr dixim ku ew plan bigihê serî lê heger giha serî ew ya xincera dawî di projeya Kurdistana Sûriyeyê de ye. Bêguman êdî xelkên Serêkaniyê û Efrînê û û Girê Spî û Ezazê û Babeyê ku koçber bû, penaber bûn êdî nema karin vegerin mala xwe ji ber malê wan û samanê wek an li Efrînê û Serêkaniyê tê qewimandin wê hemî herin. Pêwîst e ku planeke kurdî kurdî li bajar li Rojavayê Kurdistanê çêbê. Pêwîst e ku Başûrê Kurdistanê jî bi hewara me ve were karibe vê planê baş rûnayî ser bide lê diriya peywendiyên xwe bi Tirkiye re lê ez guman dikim Erdogan ji wiha baş hişmendiya wê neke mestira ku karibê xwe bike vê kortika got hêza navdewletî de wê gelek were êşandin û Tirkî ne ji mesleha wê ya penaberên Sûrî veguhêzê Tirkî mistefîde jê harûkariya navdewletî jê re tê baş xelkên Sûrî aboriya Tirkî pêş xistin û baş xelkên Sûrî rewşa civakî a Tirkî bi xwe pêş xistin. Lê ew wiha nabêjin hêjayê şivan dibêjin bazar nehişt kar nehişt. Qeyran peyda kir. Ev çawa? Opozisyon jî wiha dibêje. Xelk xwepêşandan kirin li ser derketina wan. Opozisyon tenê ez ser bêjim. Teklîfa hebûna Tirkiyê di Lîbya de û Iraq û Şincarê û Rojhilatê Bakurê Sûriya û operasyonên ku dijî Qesedê rakir ew e û hebûna wê di Ezerbîcan û Ermînya û daxwaza wê ku derbasî bajarên dî nêzîkî Ermînya de bibe, ev e hemî yanî komek pareyên zêde ser aboriya Tirkî dirxistin. Baş e, hêja ye Lew yanî iqtisadê Tirkî û lêreya Tirkî ji te timam bikim, lêreya Tirkî kete metirsiyeke mezin de, tedexum tê de gelek bû, qîmetê wê ya nema. Ev hişt ku xelkên opozisyona Tirkiyê ji miletê xwe re bêjin hûn birçî ne ji ber Sûrî li vir in. Ew Sûrî bi temamî ne bi aliyê opozisyona Sûriyê ve ne. Ji ber opozisyona Sûrî afwan a Tirkî xelkên Sûrî, penaberên Sûrî li Tirkî dijberiya opozisyona Tirkî dikin û opozisyona Tirkî bi xwe ji destpêkê de ne pê re bû rewşa tecnîs û nasnameya Tirkî bidin Sûriyê. Ew zanin plana hesabatê hilbijartinê de ew Sûrî ne hevalê opozisyona Tirkiye ne. Opozisyona Tirkî ji xelkê xwe re dibêje hebûna Sûriya hişt hûn feqîr bibin. Rewşa esasî a sereke hişt ku lêreya Tirkî nimiz bibe, şerê Tirkiye rojhilatê bakurê Sûriya, rojhilatê rojavayê Sûriya, di hebûna wek em gotî Lîbya de, di hebûna dewletên dî, evaya evaya bandoreke xirab ser aboriya Tirkî lîst. Opozisyona Sûrî, opozisyona Tirkî ew baş kar anî. Hêjayê Şivan Îbrahîm nivîskar û lêkoler ji Qamişloyê dem baş.